Çend roj mane ji bo pêşwazîkirina cejna piçûk ku piştî meha Remezanê tê. Hêviya me ku bi xêr û xweşî ev cejn derbas bibe ser vî gelî û ji xwe meha Remezanê hîna berdewam e, îro roja 25an e û roja 25an ji pêşbirka rojiyê. Em bi we re ne bi pêşbirkê, bi me re bin ta ku em bersivên xweş ji we bigirin. Merhaba ji te. Ser çavê me, ehlen sehla, ser çavê sax be. Erê wallah. Xwedê qetayîf in vana. Xwedê şîr û neşayî û munekî hate. Yasir sax be, çavê wê xweş e. Sax be, ehlen sehla. Ez karim navê te jî nas bikim. Navê min Yasir Sadûn e. Bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava. Pirsa min dibêje gotinek pêşiyayê. Ez ê hinekî jê bêjim û Tamam, tamam. Gotinek pêşiyê me hey dibêje şûr kilanê xwe Nabire. Nabire. Ha. Yanî ev gotin te pê bihîstiye. Xwedê kevne hepkî. Carna dibêje. Carna, Ne? ha. Ev êya li ser însanê destî fire bê, kerî bê, ti carî qenciya, Çavfire. he, ti carî çav yanî kerem û başiya hevalê xwe ji Mezbût, bîr nake. mezbût. Bersiva te rast e. Sağ ol. Mer serket Dirbêsiyê bi Îmre. Pîroz be. Diyariya te jî ji mehela Queen ya cilan. Pîroz be. Ser çavê me, ser çavê me. Kerem bike. Sax be. Merheba. Ehlên. Tu çawa yî? Baş im. Karim navê te nas bikim? Ramadan ji Dirbêsiyê. Ser çava Ramadan nav li dinê bê. Ramadan tu diçi dibistanê? Refê çenda? Pênc. Pênc. Xwendina te çawa ye? Xweş e? Tu jêhatî di xwendinê de? Tu mamosta te ji te dibêje baş yan zor baş? Zor baş. Zor baş. Ê te baş heger tu rastî serkeftî bê zor baş ji bo te. Ramadan berî ez pirsekê ji te bikim. Tu li vir li sûkê çi dikî? Em ê herin me ji xwe re xidra bîn ji bo fitara. Ji bo fitara. Yanî ji bo ser xwarinê cawa ji wer çêk. Tu hiş çi xwarinê dikî di rojiyê de? Kibê. Kibê. Subhanallah. Di vê pêşbirka rojiyê de min ji kî pirsiye tu ji çi xwarinê hez dikî dibe kibê. Ez jî ji kibê hez dikim ha. Ca te kibê yê çê dikê xweş in? Rastî. Belkî ne xweş in tu dibê xweş in? Belê xweş in. Ez ê ji ca te re bêjim Ramadan gotî kiba cam ne xweş e ha. Ez bêjim? Na. Na ez nabêjim heneka li te dikim. Xwedê ca te ji te re bihêle. Ramadan zê pirsekî ji te bikim ji ber te got ez diçim dibistanê bi refê pêncay. 12 komî çara. Şazdey. 16 ye. Ê got em bêjin 12 komî şeşa. Hîjde. Hîjde. Bersiva te rast e pîroz bê tu bi ser ket diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Vay tê xwarinê ji ca xwar bi malê îro. Ne wilo ye? Merhaba ji te re. Ser çava li. Karin te nas bikin? Ez navê min Nebîl Muhammed. Ser çava Nebîl. Nebîl zê pirsekê ji te bike. Ne pirsa pêşbirkê destpêkê, pirsek wekî dinê. We heziriyê xwe ji bo cejnê kirine? Erê wela me heziriyê xwe kiriye, me şikirê îdê ji bo zaroka kiriye û me kulîçe jî me kulîçe jî çêkirine. Me kulîçe jî çêkiriye erê wela. Çêkirine çi baş xweş. Xwezî em bûba mêvanê we me dîtba hûn çawa kulîça çêdikin. Ya ehla û sehla werin wek ser çava. Ê we çêkiriye derbas bû. Ez ê pirsekê ji te bikim. Mezêm ka tê bersivê çawa bidime. Gotinek pêşiyayî. Ez ê beşekî jê bêjim û tê bi dawî bikim. Tamam. Gotina pêşiyê me dibêje şûna şêra rovî dikin va min ji te re hesan kir. Şûna şêra rovî dikin. Şûna şêra rovî dikin şêr? Na. Tu nizanî. Wala got çik be pêşniyar hebin. Gotina pêşiya bê pêşniyar. Min heziriya xwe ji jêr pêşniyara nekirine. Şûna şêra rovî dikin. Şêra rovî dikin. Ana ez ê tiştekî ji te re nêzîk bikim. Mînakekê bidim te. Dema dayik ne li malê bê. Zarok çi dikin li malê? Zarok çi dikin? Xirabiyê dikin. Ji bilî xirabiyê tiştekî din. Dikin çi? Fewda yanî. Fewda kurdî çi ye? Fewda. Te pê derxist ha fewda bes bi kurdî çi ye? Kurdî wala. Kurdî. Te ti carî te fewda çê nekiriye li malê. Ca te negotiye rûne. Kerkeveyê yanî. Na na bi kurdî. Şûna şêra rovî dikin. Ma ez bêjim fewda nabe. Divê tu şûna yek kurdî bêjî. Dikin çi? Wallah. Kurdî Lê nû te bi erebî got ez ê ji te re a kurdî bêjim. Dikin gêra. Gêre, a, gêre, erê, gêr û gemar. Cana zarok dikin gêre ne Erê, gêr û gemar, erê. Belê, gêre, yanî wilo fewdayê çê dikin. Ev e bersiv û tu bi ser ket diyariya te ji xwaringeha bû Hîşam. Kerem bik. Saeta we xweş. Pîroz bê. Serçava. مرحبا. اهلا وسهلا. اقدر اعرف اسمك؟ ميسر. ميسر، الله ييسر امورك دائما يا ميسر. ميسر انت من وين؟ خاص. من قرية الخاص. وهون بتشتغل بالدرباسية؟ إيه؟ شو بتشتغل؟ محل حلويات. كيف الشغل؟ كويس الحمد كم ساعة بتشتغل بالمحل؟ والله شي شي 11 ساعة. 11 ساعة يعني بتشتغل بدوامين؟ ايه. ما بتتعب؟ والله تعب مو كثير. مو كثير، شغلك حلو. ايه. وبتشبع حلويات كمان. ما في اطيب من اكل الحلو. ايه والله. ميسر رح اسالك سؤال، شوف رح تفضل. تعطيني الجواب ولا لا. سؤالي بيقول ما اسم الطائر الذي يحلق فوق البحر؟ نورس؟ النورس، متأكد؟ والله ماني متأكد. مانك متأكد بس أنت بتقول النورس. إيه. جوابك صح يا ميسر، هو طائر النورس وربحت معنا هدية مقدمة من محل دعدوش، تفضل. Em ê ji vî ciwanî jî bipirsin destpêkê navê wî çi ye û em ê pirsekê jê jî bikin. Merheba ji te. Ehlen wesehlen ser çawa. Çawa ye? Sax elhamdulillah. Çawa Halê te çi ye? Baş e, baş, sax sağ be. ol. Elhamdülillah. Navê te çi ye? Eymen. Eymen. Nav li dinê be Eymen. Te dixwîne Eymen? Erê wala. Refê çendar? Cama. Cama baş e, serkeftin ji bo te. Sağ ol. Te xwendina xwe li ku dixwînî? Wala em ewil Hesekê dixwend û wana zatim zimanê Kurdî dixwîn. Zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî çawa ye? Hestan û xweş e çilo ye? Wala baş e. Berê xwendî jî min sê asta xelas kirine, ez tê cê hatîm yani. Ne e da baş e. Manaya em çi gotine Kurdî bavêjin ber te tê wateya wê nas Wala bikin. belkî. Na ez ê pirsek zehmettir ji te bipirsim. Na la. Na tu diçi zanîngehê tirsam tu yanî tu min jî derbas bikî di bersiva de. Wala nizanim. Ez ê pirsek din ê ji te bikim. Pirsa min dibêje goka niga. Tu tamaşe dike li goka niga? Aw karê min ve. Tu kîjan tîmî teşcî dike? Real Madrid. Oo Şevîn kêf kir. Xwezka te bigota Barcelona yêm te bira bihandana. Ê de Barcelona. Eymen pirsa min dibêje goka niga kî derxist? Ez ê qey Brazîlya derxist. Tu dibê qey yan miteekid i? Wala Brazîlya derxist. Çima tu bersiva xwe naguherin? Bikim çi yani? Niza belkî ne Berazîl e. Şevîn Arînek. Em ê melumatî îxtîbar kin. Çi heye Eymen? Wala em zin belkî Berazîlyan. Berazîl tu dibê belkî Berazîl. Tu miteekid i? Na. Eymen tu ne miteekid i bersiva te çi ye? Erê ya na Berazîl ya na? Dêje dengê nayê. Dibêjin deng nare Eymen. Eymen dengê wan nayê te. Na. Ka hevkî dengê xwe rakin ji bo deng were Eymen. Engeltra. Engeltra. Bersiv rast e Engeltra lê wan arî te kir ha. Ê ma cibarî ev alî me re alî me re neke. Belê rast e. Ev bû teqrîben qernekî sax ser derxistina goka niga û ji xwe Engeltra zagonê lîstikê danîne. Ev e bersiv yanî. Pîroz be Eymen tu bi ser ket diyariya te ji kampanya Dadoş kerem bik. Sağ ol. Pîroz be. Merhaba ji te. Serçava li sala wela sabe. Baş e insaf Xwedê te razî be. Navê min Lazgîn e. Serçava birayê Lazgîn. Birayê Lazgîn we heziriyê xwe û cejnê kirina Îdiyê. Xwedê em Haziriya xwe dikine. We çek mek we kirîn ya. Xwedê me zarokar kiriye. We zarokar kiriye we ji xwe re nekiriye hîna. Bi Xwedê hîna. Hîna es'ar çawa ne li bazarê? Bi Xwedê es'ar hebkî buhabûn heye. Hebkî buhabûn heye ne wilo. Ez pirsek çawa ji te bikim? Hesan bi zehmet. Pirsêm heme îro zehmet in. Ha tişkî hesan tune. Xwedê ser kêfa te hema. Pirsa min dibêje miletê behrê, miletê deryayê yanî şuûb el behr ev leqeb li kîjan miletî bûye? Ez ê pêşniyara jî bidim te ji bo li te hisan bikim. Roman yan Firis yan Fênîqî? Ne Fênîqî ne. Nizam tu zanî. Xwedê dibêjim belkî Fênîqî ne. Fênîqî ne. Tu miteekid î? Wallah zorê dibêjim. Tu wilo dibêjî. Çima ne Roman, çima ne Firis? Ê bi Xwedê niza were têlaa min li ser çêbûye dibêjim ê Fênîqî ne. Fênîqî ne. Ji xwe şuûb el behr Fênîqîyîn ji ber wan deryaya Spî, Behr el Mutewessit, hukm dikir. Yanî her hukmê wan li wir bû, welatê xwe li wir. dabûn avakirin? Bersiva te rast e û bi ser ketî bi me re diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam kerem bike. Saeta we xweş be. Ser çava pîroz be. Merhaba ji te re. Çava alo selam. Çawa ne? Baş in sabe Rewşa spas. we çawa ye? Baş Sahat? in sabe gelkî baş e. Ama hûn baş bin baş. Sax bi Rebî. Orta te rojî ye çawa ye? Walla ya. Tu digire? Carna digirim carna. Carna digire. Carna. Wextê rojî zora te dibe tu difitire. Lê wextê ne wa bi tu rojî. Em de rojî digirin. Bes îsal ne zehmet ne wilo ye. Hinekî hesantir e. Ara dawî de hefkî zehmetiyê çêbû. Piçekî germa çêbû. Piçekî germa çêbû ara. Ez karim navê te jî nas bikim. Navê min Abdulkadir Mistefa ye. Ser çavan. Ez ê pirsekî ji te bikim. Kerem Ez binerim ka tê bersivê bidiyana. Kerem. Tu goka niga çawa ne? Agahiyê te serê hene yan nîne? Te biguherta hîn çêtir be. Ez biguherim zê yek zehmettir bidim ber te ha. Te biguherta ya wî baştir. Tamam ez ê biguherim. Teyrê herî bilez li dinyayê çi ye? Teyrê herî bilez. Ê herî bilez got difirre bilez. Ha ji yê dibin teyrê baz. Teyrê baz. Teyrê baz. Tu tekîd dike? Tekîd dikim. Ê de ka ez ê wê pirsa ser tu pê jî ji te bipirsim a goka niga ez binerim. Bê. Kî goka niga derxist? Kê a veya gelkî zehmet e. Gelkî zehmet e. Ya tu karî bêjî kî pisporê sporê bêjî. Na yan pê dernaxî. Na zehmet e. Ji ber bersiva te rast bi ser pirsa ku me ji te kir, teyrê baz ê herî bilez di dinyayê de tu bi ser ket. Diyariya te şêrîyangeha Bessam. Kerem bik. Spas dikim. Pîroz be. Pîroz be emrê we sax be. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM di ciwanên xweşik birayê hevdûne me ew sekinandin ji bo ku pirsek xwe ji wan bikin. Destpêkê em ê wan nas bikin. Merheba ji te re. Çawa ye? Baş sağ. Dikarin navê te nas bikin? Rêbaz ji bajarê Dirbêsiyê. Ya ehle û sehla Rêbaz navê te pir xweş e ha. Ez dikarim te jî nas bikim? Navê min Rêber. Rêber? Nav li dinê bê rêber. Hûn her du birê hev in ne? Baş. Ez pirsê ji kî ji we bikim ji te bikim yan ji Rêbaz? Ez ji we her diya bikim û ez binerim ka biçekî Rêbaz tu jî xwe bi nêzîk bik. Ez ê ji we her diya bikim. Ê bersivê bid min diyarî ji we re ye. Hûn birê hev in diyarî yan ye ji we her diya re bi ne wilo. Pirsa min dibêje hejmara masiya di deryaya mirî di deryaya mirî de di behr meyit de hejmara masiye di behr meyit de çiqas e hejmara masiya? Tê tune ji ber avê behr meyit. Yani nerîna we masî tê tune? Na tê tune. Tê tune. Tu wilo dibêjî rêbaz. Û tu jî rêbaz? Tê tune. Tê tune ye. Bersiva we her diya rast e. Pîroz bê hûn bi ser ketin. Diyariya we ji pêşengeha şêx. Pîroz bê. Kêfxweş bûn ku me ev pirsa xwe ji we kir. Em jî kêfxweş bûn. Ser çava. Îro em pir westiyan lê qasî westandina xwe em kêfxweş bûn jî û ez bawer im gelek kes jî îro kêfxweş bûn. Ew kesên ku bi ser ketin pîroz bê ji wan re, hêvî dikin tim û tim jiyana wan serkeftin û xweşî û geşî be. Ji xwe armanca me ji vê pêşbirkê ew e em dilxweşiyekê derbasî dilê we bikin. Li benda me bin dîse sibê li kolana Gdinê bi bernameyê me Pêşbirka Rojiyê bi xatirê we.